Bi dilek bi kul û xemgîn xelkên Kampa Domîz û hijmarek ji hunermendên Rojavayê Kurdistanê pêşwaziya termê hunermend Adil Hiznî kirin. Adil Hiznî yê ku di sala 1955 de li gundê Hermêşero yê di navbera bajarê Qamişlo Amûdê de jê dayik bûye. Di binemaleke hunermendî de û bi taybet bavê wî Hiznî û bi dest karê hunermendî kiriye. Piştî derçûna wî di Meheda Mutewessit Hendesî de û hat nasîn bi stranê filkloriyê Kurdî ji ber yek ji wa hunermendê ku gelek stranê filklorî digotin. Û îro rêkeftê 24 ê meha Nîsanê çû ber dilovaniya Xwedê li xista rizgarî ya li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê. Ez gelek xemgîn û xemgêş im îro li ser oxira Adilê Heznî hunermendê bi nav û deng. Gelek xisareke mezin bû ji bo huner û folklorê Kurdî û Adilê Heznî ji malbateke hemî huner û folklor û gelek dolemend û zengîn bû. Em îro gelekî xemgîn in vê xeberiya ku ji me re ji bo mirina Adilê Heznî em ser saxiyê ji malbatê wî nar dixwazin û ji dost û hevalê wî îro ev hunermend tev dihatin civandin ji bo ku em wela tiştekî biçûk em wacibê xwe bikin ji heya vî hunermendî. Ev hunermend gelek teabî ji bo xizmeta hunera Kurdî ji bo miletê Kurd sersaxiyê ji malbata wî dişîne û ji hemî miletê Kurd ji ber ku xisareta vî hunermendî bi rastî cihekî wî taybet hebû. Hunermendê Rojavayê Kurdistanê daxwaz dikin ku gelê wan li hemû hunermendên xwe guhdar bin. Îro sed heyf û mixabin enî gazina me gelek ji miletê me heye ku guh nadin li ba hunermendê xwe. Ev gotina me bi navê hunermendê Kurdistana Rojava. Cemal Sadûn jî hunermendekê me yê gelek hêja bû. Tab pir dî. Va îro Adilê Heznî ji navê çû her du di hunermendê gelek mezin û hêja bûn. Bi navê xwe hunermendê ku mire em rehmê lê tînin û rehmê lê bê û bera serî malbata wî sax bê û serê malbata miletê Kurd û Kurdistan her çar perçeyê Kurdistanê sax bê. Îro em hatine li kampa Domîsê li pêşa cenazetê hunermendê hêjayî nemir Adilê Hiznî. Rastî Adilê Hiznî hunermendekî gelekî hêja bû, gelek xebata xwe kirî di war hunerî de xidmeta hunera Kurdî kirî teqrîban nêzîka 30 salî bêtir. Evro rastî Adilê Hiznî wekî hunermendekî Kurd ji xisaret bû ji bo hemî miletê Kurd rastî ez sebir û silwanê ji bo aîla wî dixwazim. Piştî demek dûr û dirêj di warê hunerî de û folklorî hunermend Adil Hiznî oxira xwe bi xêr kir û çû ber dilovaniya Xwedê wê li gundê Til Şiîra Şêxan werê bin ax kirin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.